Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê di çarçoveya tedabîrên xweparastinê ji vayrosa koronayê, qedexeya çûn û hatinê heta dehê Nîsanê dirêj kir. Qedexeya derketina derve ku ji ber vayrosa koronayê li seranserê Herêma Kurdistanê hatiye ragihandin, îro yekê Nîsanê bi dawî dibe. Wezîrê Navxwe yê Herêma Kurdistanê Rêber Ehmed duh Sêşemê 31ê Adarê ragihand ku di çarçoveya tedabîrên rûbirûbûna vayrosa koronayê de qedexeya çûn û hatinê bo dehê Nîsanê hate dirêjkirin. Wezîrê Navxwe yê Herêma Kurdistanê ragihand jî, ev biryar dê duwazdehê şeva yekê Nîsanê dê dest pê bike û heya demjimêr duwazdehê şeva dehê Nîsanê wê berdewam be. Lê hinek asankarî bo bizava hinek kertan û kesan wê were guhartin, ewên pêwîstiya wan bi çûn û hatinê heye. Qedexeya çûn û hatinê beriya niha li seranserê Herêma Kurdistanê heta yekê Nîsanê hatibû ragihandin. Wezîrê Navxwe yê Herêma Kurdistanê diyar jî kir ku hikûmeta Herêma Kurdistanê di xema welatiyan de ye û tendirustiya welatiyan li pêşiya her tiştekî ye. Û tekez jî kir ku pirsa azadkirina beşek ji zîndaniyan li ser pêşniyara Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bûye û komîteyeka taybet jî bo danana rêkarên pêwîst bo azadkirina beşek ji zîndaniyan dê were danîn. Li gorî amarên dawî yên Wezareta Tenduristî Hikûmeta Herêma Kurdistanê belav kirine, hejmara giştî ya hilgirên vayrosa koronayê li Herêma Kurdistanê gihişt 170 kesan ku 61 ji wan baş bûne û vegeriyane malên xwe û ji destpêka belavkirina vayrosa koronayê heta weke niha du kesan jî jiyana xwe ji dest dane.